Ji raya giştî re em weke Tevgera Xwendekarên Demokratîk êrîşên dewleta Tirk a faşîst a qirker ku di 14 Çileyê de dest pê kiriye û şermezar dike û mehkûm dikin. Di encama van êrîşan de ji bo cihên bêhtir hatine hedefkirin ji wan binsaziyên jiyanî, saziyên xizmet wezarî, saziyên aborî, stiyasyonên tekane yên kehrebê û stiyasyonên bertlorê hatine rûxandin. Bi hezara gund û sedhezaran însan bê kehrebe, bê av mane. Her wiha ji ber êrîşên hovane ê dewleta Tirk bi hezaran xwendekar ji xwendina xwe bêpar mane. Dewleta Tirk a faşîst di mileyên siyasî, aborî û civakî de binketiye. Ji bona wê bi şerên qirkirinên ku di herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de dide meşandin, dixwaze têkçûnên xwe veşêre û destkeftiyên vê şoreşê birûxîne. Lê belê helwesta me weke xwendekarên demokratîk yên vê welatî diyarî ye. Çiqasî êrîş hebe bila hebe, em ê erka xwe rakin û bi fikr û felsefeya Rêber Apo ji vî welatî re em ê bikin welatekî azad, demokratîk û wekhev. Her wiha em ê bangin hemû rêxistinên cûr bi cûr û cîhanî yên cîhanî ji bo li hemberên sûcên şer ên dewleta Tirk a faşîst bêdeng nemînin û zext li dewletên navnetewî bikin. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava!